Ji bernama ji xwe re rûne silav û rêz. Em niha li gundê Alinca ne. Gundê Alinca gundekî cihê bû. Gelekî xirab bû em bêjin. Ji ber ku tiştek lê nîbû em jî êvarî zû razahan. Me got xwe bi feqîra xweş e saet niha em razahan. Niha jî em gelekî zû şiyar bûn lê rê hinekî xetere ye. Em li hêviya ku roj bihilê man. Niha li gundê hemberî me gey heye. Em ê derbasî vî gundî bin. Ev rê hinekî rêkeke xetere ye weke min got. Divê em kamerayê bigirin lê min xwest berî wê bore biaxivim. Niha bi xatirê we. Min wî xaniyê jor dibînin em ji wir daketine xwarê di vê rê de heqîqeten jî menzere ecêb xweş e. Li jêr re dibêjin Boğaziçi plajeke gelekî xweş jî heye. Sa. Rêya me jî dîsa di vir de derbas dibe. Min îşaretê sor dibînin. Em gorî wa îşareta diçin. Ya dest dixwazim vir şanî vekim. Li vir rê wisa tabela jî weke hûn dibînin cihna de hene. Ez vir dikişênim Pınar li wir kontrol dike. Hadi beni arılar sardı. Dîsa bo satin. Çima tu kenî? Neyse. Em ji wî çayê hatin. Naz dimizeyim ez bawer nakim ku ez wir meşîme. Ew der aldim çayê. Vir jêrê dibêjin cennet koyu. Min pişinekî dibînin. Saet hefte di saetek nîvê de em sê kîlometre rê meşîne. Hê 6 kîlometre hene ji bo ku em bigihine Geyê. Ew di navbera Ovacıqê û Faralyayê de ser rê gelekî zêde çop hebû. Ji ber ku ew rê popûler bû, bi rojanê jî gelek kes vê rê de dimeşîn. Rêya em hatin de qet çop li ber çavê min neket. Ji ber ku rê gelekî xetere bû. Em vî ku kêrî du quruşanayên û çopê tavêjin ser navê tenê vêneya bikişênin, fotografa bikişênin bê em jî digerin û filan û bêvan ew çopê tavêjin. Ez wilo bawer dikim ji ber ku ev rê zehmet bû min qet çop nedît. Ez kêfxweş im vê rê de. Go rêber ez bim gelek caran dikevine rêya xelet de ji ber ku ez derdora xwe zêde bala xwe nadime îşareta nîşana hema ez dimeşim û em carekê dimezînin ku derdora me nîşan nemane û me rê unda kiriye. Em çi dikin? Em dîsa şûnde divegerin û îşaret li ku derê unda kiribê hûn mecbûr in vegerine wê xalê wê noqtê. Ya rastî ev ji bo jiyanê jî muhîm e. Em xeletiyekekê dikin, piştre wê xeletî em dîsa didomênin, em bêjin deverekê de em ê li rastiyê vegerin. Lê wisa çênabe, te li ku derê xeletî vekiribê, tu mecbûrî vegerê serê xeletiyê û ji wir dîsa bidomê. Bo nimûne, jerê dibêjin aslında bandora mayînê. Rêya rast jî vaye vê navberê de. Bandora mayînê çawa çêdibe? Mesela Di deverekê li hêviya otopozê yî. Di nîv saetê sekînê ama serê deh deqa li wir otopoz derbas dibe. Di nîv saetê sekîniya tu zanî got wir de rê nayê. Tu dîsê jî dibêjê na ez ê sekinim ji ber ku ez gelekî zêde sekînî me. Tu dimînê û tu dimînê û tu dimînê. Erebe nayê, tu jî tê dikişê ku nayê lê ji ber ku te gelek wext di wir de derbas kiriye tu berdewam dikê û tu dîsa dimênê. Ji vê re dibêjin bandora mayînê. Ez ji vir silava saykolojiya kurdî re bişênim ew vê rewşê baştir zanin. Me li şera guhdar kir heta me ev der xilas kir. Saet nêzî yazdeha ye. Em ê niha navber din heta saet pênca hînkayî bikevê. Dîsa em ê berdewam bikin em ê çine heta belê. Li vî gundî dibêjin marketek heye û dikanek heye. Gotin du mizgeftê wê hene em niha mînarayekê dibînin. Gundekî xweş. Em her. Pınar ji kuçika ditirse. Kinkî dikevine gundekî de dibêje vekî kuçika ne til pêşere. Tamam ez ê Heyranê. Me navbera îro li gundê Geyê da û niha jî em ber bi Belê ve dimeşin. Li Geyê gundiya got navê gundê me ne Geyî ye, Geyê ye, bi xeletî Geyî hatiye nivîsandin û ji ber ku ketiye kitêban de jî em dikin û nakin em nikarin biguherin. Min jî got tiştek nabe bila Geyî bê mayê çi be? Got na ma tu nizanê, tu xwendeyî, divê tu zanibê Geyî tê mana qunda. Min jî got ha tamam wisa ye ê bila ser çava ez ê bi temaşevanê xwe re parve kim û min bo re parve kir. Ne Geyî, Ge. Ji xwe re rûna li gundê Belê rûniştibû. Li Belê em li mala Döndü abla man. Döndü abla xaniyê xwe beşek ji bo mêvanê goreya Lîkyayê dimeşin veqetandibû. Şîv amade kir, taştê amade kir, piştî şîvê ça dama û heta ji bo em bixine Tirkiyê xwe de şeveqê wexta em veqetan jî tiştin amade kiribûn. Nan, bacan, xiyar û her wekî din. Niha bi xatirê we ji xwe re rûna berdewam dike. Bişopênin, bibine abone, binê şîroveyên xwe binivîsênin.